Di zagonê Xwedê de yek millet û yek ziman tune. Di zagonê Xwedê de yek sinûr û yek serek tune. Yê ku guhê xwe hene bila bibîse. Yê ku çavê xwe hene bila bibîne. Yê ku mêjî xwe heye bila bi vê gotina bifikire. Careke din. Di zagonê Xwedê de yek millet û yek ziman tune. Di zagonê Xwedê de yek sinûr û yek serek tune. Tune. Medem ku yek millet û yek ziman tune, îcar di du û sê û çar û dehe û sed û bi hezaran millet û ziman heye. Ev jî daxwaziyê Xwedê wisa ye. Fikrî Xwedê hana ye. Zagonê Xwedê, qanûnê Xwedê hana ye. Daxwaziyê Xwedê dixwaze bi hezaran ziman û millet û sinûr û serek hebin. Yani her kes ber pirsyarî milletî xwe bê, ber sinûrî xwe bê û ber zimanî xwe bê. Di zagonê Xwedê de pir millet û reng hene. Di zagonê Xwedê de pir sinûr û pir serek hene. û her milletek ber pirsyarê milletî xwe ye û ber pirsyarê sinûrî xwe ye. û ji bo ku ez nemunakê jî bwedim, lê ez ê bi kurtahî bêjim ji bo ku vîdeo dirêj nebe. Di destpêkê de em vegerin destpêkê çêrok e. Li gor pirtûka pêrûz di pirtûka destpêkê de di tekwîn de deriya 11. Rabî û derê millet rabî got em bircikî mezin çê bikin ku serî wê bircê bigîne ezmanan. û em yek millet bin û yek ziman bin û wisa. Lê Xwedan demê ku ev yek dît, got em dakevin sekin vê milleta çi dike? Ji ber ku demê ku millet bigîne wê yekê, ortaqê bi Xwedan îman nake, bi Xwedan behwer nake. Bi wê yekê ortaqê însan, mirov serî xwe bi xwe bi xwe dibîne. Îca rabî Xwedê xwe bi xwe got. Got em dakevin xarê, dakevin jêr û zimanî wana tev li hev bikin. Xwedan xwe bi xwe vê gotina got. Got em dakevin jêr û zimanî wana tev li hev bikin. Îca rabî Xwedê zimanî millet tev li hev kir û li ser rûyê erdê belav kir. Îcar kê millet li ser rûyê erdê belav kir? Xwedan xwe bi xwe millet li ser rûyê erdê belav kir û Xwedan xwe bi xwe zimanî millet tev li hev kir. Yani ziman çêkirin. Ere. Îcar hegerîn dixwazin vê meselê jî pir zanibin ku her milletek sinûrî xwe heye û millet hene û ziman hene li ba Xwedan, herin pirtûkê destpêkê deriya 11 bixwînin, herin karê şandiyan emel Risal deriya 17 û ayeta 26 û peyxema Yuhanna deriya 5 û ayeta 9 bixwînin. Îcar li ba Xwedan tiştek ku navî xwe tek tune ye. Li ba Xwedan tek tune ye. Lê li ba Xwedan pir millet û pir ziman û pir sinûr û serek hene.